Ew yanî gelek cara dê hinek telefona min kin dê bijne min ê pûy ba tu zelamî haşê wa ke dê keyfa wî ê yanî ev lexteke çêbûyî ser şûşe midya ba tu zelamî yanî ewe keyfa we ne pê hatî ev em merûf bî gelek zanî ça birê ezîz yanî ew mesel gelek dê bû milê den ew reka bû min vê ez ê bi xwe vîdeoyekê çêkem ka te fekê li min bide yanî ev bûye model birê ezîz. Em ko heyata me ya şexsî ne hosta ye delalê min o. Bes ez bêjim her zarokên min ne lik min in. Ez ê tinê me. Ez ê aciz im. Hema ez ê xizmeta Kurdistanê kem, Êzdîxanê, alemek hişmet ket, li min tirênit bo çî ne. Eke dema me nekiribana. Tu çawanî baş î? Ez xoşhal im. Bernamecê we yê Rodawa Nasir Elî. Ez çavê we maç dikem. Ez xoşhal im îro em li qenatê we diyarîn. Ka em em bêjîn ka em çi dikeyn li vî bernamecê TikTokî û jiyana TikTokî û rojana ka em çi dikeyn em dixwazîn bo we bêjîn ser çava em tamameyna. Baş e zor spas. Yekem car çend sal e yanî tu li derveyî welatî jî li kîj bajêrî û dîsa jî weke sosyal medya TikTok ji kengî were tu hatiye tê de Ebû Reyan? Bira bi Xwedê berî no ez merûf bûm li peyçê Facebookî eve şeş heyva ez hatîm ser TikTokî alemekê gote min ê TikTok hedayê teyn herîkarî heye xizmet bi tir e mesela tetewirtir e TikTok em hatîne ser social media TikTokî alemekê bi tir em nasîn meselen Kurdêt Rojava Êzdîxan, Kurdistan, Duhok, Zaxo her çar parçeyê Kurdistanê bi tir diyar ket li TikTokî haliyen wextê TikTokî ye bi teqê me jî xizmetek kir ka navê komîdî Şaoş Pîla em hatîne ser wî TikTokî rastî ev e şûnê me. Ew mesela komêdî çi ye û dîsa jî navê komêdî ku te bi xwe ve kiriye dîsa armanca te bi van tehediyata çi ye ku gelek cara em bînîn yanî tehediyat çi dikin te bi xwe hîç îstîfadeyekê madî tu li TikTokî dibînî? Navê komêdî ku te bi xwe ve kiriye dîsa armanca te bi van tehediyata çi ye ku gelek cara em bînîn yanî tehediyat çi dikin te bi xwe hîç îstîfadeyekê madî tu li TikTokî dibînî? Bi Xwedê wekîle ez xwe min şol kir eke ez security bûm herez bûm ez şibaykem paqij kirin bi rastî min digot raya min min alemek hişmit ket social media mitabi'ê min hene min got ez xizmeta Kurdistanê bikim Êzdîxanê em biraya têkîn yanî Kurd Kurdistan her bijî Kurdistan zimanê me Kurdî ya û ez ke însanekî diyar im Ebû Reyan el Êzîdî navê min navê kurê min Reyan e û ez navê min Rexîd Xeyrî Xidir e ez ji qeza Şêxan im cinsiya Mihafazat Neynewa ye ez ji Şêxan Xwedê dayî me bi deqê Ez min gota xwe mazel alemek hişmit ke û ez şûna çûme şolê alemê eve şeş heyve karê min şolê min ser social media ez kar tînim. Belê bira. Te çi îstîfade lê kiriye? Meselen ew weke dahatek bo te têt, mûçeyek têt, yanî tu şiyay çi şol key? Îstîfadeyê çi ye? Meselen însanekî hişte biket Keyfa ji te re hate dema te ket. Yanî 60 prosent ez bawer dikim bo şerîka TikTok ya. Yanî carna yanî însanê hey dema te dike ne êka. Her êk şiklekî bo te dike. Yanî min got ke şolekî ez şolekî bikim min îqame bi xwe şexsî nîne. Eyala min eva eva 11 sala min zarokê xwe nedîtîne. Ez xwe jiyana Ewropa nebirtehim nefsiya min. Li axa Almanya jiyanek zehmet e. Yanî li vê Ewropayê zehmet e jiyanê tu bikar bînî. Şans e. Li Ewropa jiyan şans e. Yanî jin dikarit zelamî ava kir, jin karit mala însanî xirab kir. Tu tiştê baş nabêjî. Ew beşê maye ege hazir bît em ê temaşe kin. Erê cara sed dolar didite, carna nîne, carna nîne, carna tu heqê cilkê te dera, carna em jî cilka dirînî. Meselen ez xwe mezin nakim, di carna dê hukmî dê ken, dê bide pêlavê devê xwe ke yan jî. Gelek tiştê pîs yanî. Em bêyne a ser ser wê Ebo Ebo Reyan. Ev ne tiştekî pîroz e jî. Belê kak Ebo Reyan. Cumhurê xwe jî nahêlî. Em carna bijî çûrî ne ma. Dinya her mirin e. Xelk. Em lê xizmeta vî miletî kein em xwe mezin nakin. Belê. Ev diyarda gotinên neşirîn meselen TikTokî de hindek cara tehediyata de tête gotin. Hîn bînin mese alem hemiya li pêş heyê. Boçî meselen daymen gelek care axiftinê kirê tîne dibêjin yanî hindek ji TikTokî de. Xwedê bira komîta da de ez komîta naxwinim. Meselen dê hinek gelek tiştê pîs nivîsin, gelek zelam in dê xwe kene jinik de follow bi wan bên. Yanî ev wexta zemanekî holê hatî vî TikTok. Lo şîretê li êkî bikey kes hişte nake. Ev zemane nê şîrete ye, cê şîrete ye. Vên vên yanî meskara uquba bixwin, divên meselen yanî tiştekî Ew uqubê tewe mesela neşin uqubê bigorin kake Bureyan. Mesela xelk dibêjî tinde uqubê tewe gelek Mesen xelk pê têşî, seht kenê, zalam, jin evê bi emir. Hîn neşîn bigorin tiştekê komêdî bît bes ne gelek kirêt bît. Yanî wekî Ewropa, mesel Emrîka, mirovê te, xêzana te, kesûkarê te çi dibêjin? Yanî nabêjine te meselen bêjim ew xêzanê te, mirovê te, kesûkarê te nabêjin meselen staylê xwe bigore, tiştekî dî bêje, xelkê êciz Yanî êcizên keyfa we hatîne evê dewrûberê te, xêzana te, mala te, babê te. Rast e birê min o rast ez ez gelek cara dê hukma keyn birê ezîz hukmî nefit naken yanî teşqela dê ken meselen nom gelek cara ez dibêjim ke tu bi rebê zî xeberê de me te ez tirsîn da ne revit de alemek evê xizmeta te dikin meselen no tu De'mamit kî bira? Tu de'mamit kî tu dixwazî ez însanî û însanî mesele gotî uqûbê hemam yan jî hezar rajdî 500 şeqa. Gerek ew hukmê xwe bi xwe wijdan nedê bûm hoket yanî mesela tiştê Ebu Reyan, ew tehediyatê hîn dikin weke ew tehediyayê hîn dikin. Meselen Emrîka, el Ewropa, Li Sînê yanî ew uqubat têt ew den wekî yêt Kurdan e çiku yêt Kurda gelek rexne hinde Na na wisa bira mesela niho ez geleka dibînim Almana dê bêjî mesela uqubê bixwe uqubê naxwe dê tu çend de'mê bikî hindekê tey milyon nuqte bo wan têt tiştekî adî ya em hata mesela bo me mesela 30,000 nuqte hat hata wî sî hezarî nuqteyê tu bînî gerek tu vê zehmetê bînî xwe arkey Rajdî bi xoy an pêlavê dibişne te devê xo ke yan jî dê teebî hencera te çi yanî vê tu gelek xwe bi teebînî heta ew dehme bo te tê ke însanê gelekî tê dehma te nake dê bi te kenin. Bi re'ya te, bi re'ya te nake. Bi re'ya te meselen çi bête kirin baş e ku ev axiftinê dikirê neçine nav ailê meselen am da biçûka zarok pê fêr nebin Hindek tiştê dî hînin bi kar bînin. Meselen tiştê yanî baştir bi kar. Min Xwedê wekîle niho ez niho êm normal axivim du nefer min narênim. Ez niho wekî niho gelteq axivim ek du nefer min narên bê tu herekekê çêkî bê alemekê bi herekî. Heta nuke çi mişkîle bo te çêbûyîne? Însanê xwe biket komêdî vê Çi kêşe bo te çêbûne? Kesî nîne ez xwe mezin nakim ez şexsekî adî me bira. Ez însanekî adî me. Ne ne sera va tehediya mişkîle, tehdîd, gefil te hatine kirin tiştek? Na wela bes carna ez bikim hewlik hewele nabî li Zaxo rûniştiya carna ez gelek cara gel wî dikim meselen uqubêt xwe naxwit Ez dibêjim ez ê xebera de me ez tirsînim heta uquba xwe bi kar bînin. Gelek cara wî ez mesela ez xisar kirî me. Yanî hosa pa le'ba. Hecî Behcet jî ez gel dikim ew jî însanekî merûf a. Belê. Silavê min bo wî hene. Ew Ew jî însanekî baş e. Baş e. Bi dîtina te çi bête kirin baş e. Hûn hendek ji va ev gotinê gelek kirê çuke zaro li pêş we ne, xelkê dî li pêş we ye, yê bi emir li pêş we ne. Yanî hindek ji va uqubatê evêt ku hîn dene ber ê kilkêm ken bigorin. Uqube jî nake dema te nake bira ke tu uqubê nedê kesî kes dema te nake û ev tişta ev xwe min got ez ê hêlim vî tîktokî tîktok ez şêm şol kem bira min şolê min heye ez karim security heresî şol kem şibayka paqij kem bes ez bêjim min navê min diyar e bi komêdî. Min alemek heşmit kir. Min got şûna şolê Almana bikim ez ê xizmeta Kurdê xwe kim. Yanî bila ez rojê wan diqetînim, ez zewqê wan xweş dikim, gelek alema aciz e di malê de nizane çi dikin. Tu rojane çend saeta ser TikTokî û xelk çi dibêjine te ew ê nama bû te firê dikin, destxweşiya li te dikin. Mesela xelk çi nama bû te firê dikin? Gelek heşmit dikin, gelek xebera didin. Her êk şikleke lê ez komêta naxwinim. Nik me adiye me bes micerred me divêt behsa diyanetê nekin, em zimanê me êk e, em Kurd în, divêt Kurdistan bi destek, Êzdîxan û Kurdistan bê destek, yanî em birayê têkîn, em jiyanê. Belê, ev.